Baş xwendekarno, hûn çawa ne? Ez bi hêvî me hûn bi kêf û xweşiyê de bin. Em ê li vê dê wanê xwe berdewam bikin. Wek hûn dizanin em guhabûn beşa siya wana çara Mîrênşînên Kurd dewleta Merwanî. Ji xwe li vê dê Merwanî ew dostikî yan ji wan dibêjin dostikî di sala 983 heya 1085 an de berdewam kiriye. Helbedê wek em zanin gelê Kurd wek hemû gelên din ên di nava dewleta Ebasî de di nava di nava ramyarî û guherînên vê dewletê re derbas bûne. Ji xwe li vê dê di sedsala nihan de dewleta dewleta Ebasî lawaz bûbû, sîstema wê a aborî xirab bûbû û parêzgerên wê di nava stemkarî û çewsandinê de milet dan meşandin. Ji xwe li vê dê şehrezatî li paş ketibû û çavdêrî jî nemabû. Ji xwe li vê dê bi vî awayî jî li herêmên rojhilatên Bakurê Kurdistanê li vê dê dest bi avakirina mirînşîn û dewletan kirin. Ji xwe li vê dê di sedsala dehan de her alî ên Kurdistanê yanî dest bi şoreş û serhildanan kirin. Ji xwe di encama van serhildanan de jî dewleta Merwanî bû. Damezrandina dewleta Merwanî. Ji xwe li vê dê damezrînerê dewleta Merwaniyan jêr dibêjin Baz kurê Dostik. Damezrînerê dewleta Merwanî Baz kurê Dostik e. Li vê dê Baz li dijî kîn derket, li dijî Hemedaniyan derket. Hemedanî wan jî beşeke giring ji Bakurê Kurdistanê kiribûn distê xwe. Li vê dê Baz li dijî wan derket û dest bi serhildana xwe kir. Ji xwe li vê dê gelên herêmên ên Meyafarqînê û Amedê li gel Baz cihê xwe girtin. Em karin bêjin bajarê Meyafarqînê ên bajarê herî girîng ên Hemedaniya bû kete distê Merwaniyan de. Li vê dê dema bajarê Meyafarqînê ji distên Hemedaniyan çû, artêşek ji Helebê şandin ji bo sazkirina Baz. Li vê dê ew artêş bi bin dikeve û Baz di wî şerî de bi ser dikeve. Ji xwe bi têkçûna Meyafarqînê bajarê Amedê jî dikeve distê wan de. Vê dê di sala 985 an de Baz damezrandina dewleta xwe dike û serxwebûna xwe jî didê diyarkirin. Ji xwe li vê dê bajarê din jî ên weke em karin bêjin wek Amed û Riha û Mêrdîn û Nisêbîn û Cezîr ev gişt dikevin distê Merwaniyan de. Baz giringiyeke pir mezin didê avakirina leşker û û rêveberiya artêşê. Li vê dê çi dikê? Birayê xwe dikê wek parêzer li Meyafarqînê. Li vê dê serkeftinên Baz bala kî dikişênê? Bala Hemedanî û Xelîfê Ebasî dikişand. Li vê dê Ebasiyan û Hemedaniyan çi kirin? Artêşek şandin ser Baz ji bo ku wîna têk bibin. Li vê dê Baz di wî şerî de bi bin dikeve û jiyana xwe ji dest dide. Bi mirina Baz xwarzî wîna yê mezin yê bi navê Hesen kurê Merwan dikeve şûna wî û gelê herêmê li derdora xwe kom dike û vê dewleta Merwanî ji nû re saz dike û ava dike. Li vê dê em karin bêjin rêveberî dikeve distê Merwaniyan. Di vê pêvajoyê de Bîzansiyan leşkerê xwe şandin ser Hesen. Li vê dê Hesen êrişî wan dike û dema Hesen êrişî wan dike Bîzensî em karin bêjin wek dawa lihevkirinekê dikin û peymana aşîtiyê di navbera wan de çêdibe. Li vê dê yanî peymana aşîtiyê di navbera wan de tê sazkirin. Ji xwe li vê dê piştî demekê di sala 997an de Hesen bi reşkujiyekê kuştin. Dema Hesen tê kuştin birayê wî ê din ê bi navê Ebû Seîd el Mensûr dikeve şûna wî. Ew jî demekê vê dewletê bi rê ve dibe lê ew jî bi reşkujiyekê tê kuştin. Birayê wî ê din Nasir ed-Dewla dikeve şûna wî. Ji xwe li vê dê Nasir ed-Dewla em karin bêjin mirîşîna Merwanî bi qasî 50 salî bi awayekî serkeftî derbas dike û berdewam dike. Ji xwe li vê dê Nasir ed-Dewla Em karin bêjin giringiyeke pir mezin dide zanist û zanînê. Avahîsaziyê pêş dixe wek avakirina keleh û nexweşxana û serşok û pirtûkxana li vê dê ava dike li miya Farqînê ji xwe qenalên avê jî kişandine nava bajêr û ji xwe baxçên taybet jî li wê derê dane avakirin. Ev na damezrandina dewleta Merwaniyan bû. Me dît çawa ev dewlet hate avakirin, li ser distê weke me gotî Baz kurê Dostik hat avakirin. Li vê dê jî piştî wî nav me weke me gotî xwarzî wî ê mezin tê yê bi navê Hesen kurê Merwan. Ji xwe di vê demê de em karin bêjin navê vê dewletê dibe dewleta Merwanî. Ji xwe me dît jî çawa Tê kuştin û birayê wî nakê Ebû Seîd li Mensûr dikeve şûna wî de. Ebû Seîd li Mensûr jî tê kuştin. Birayê wî ê din Nasir Dewla dikeve şûna wî û Nasir Dewla jî em dikarin bêjin vê mêrşînê bi awayekî serkeftî derbas dike. Bûn û hilweşîna dewleta Merwaniyan. Ji xwe li vê dê em dikarin bêjin ev dewlemendiya vê dewletê bala kî dikişênê? Bala Selcûqiyan dikişênê. Li vê dê Selcûqî ji xwe artêşeke xwe amade dikin û ji bo ku vê dewletê bi dawî bikin, li vê dê Selcûqî wezîrê xwe yên bi navê Selcûqî wezîrên xwe yên bi navê Nizamulmulk xistibûn tevgerê. Li vê dê êdî ev mirînşîn demeke dirêj di bin kefên Selcûqiya de dimîne, carinan bi şer û carinan jî bi dayîna paçan welatê xwe ji êrîşê wan diparast. Li vê dê piştî demekê vêca Selcûqî êrîşî bajarê Miyafarqînê dikin. Bajarê Miyafarqînê dikeve destên Selcûqiya de. Û ji xwe şerên dijwar jî li derdora Amedê çêdibin. Bajarê Amedê jî têk diçe. Ji xwe dorpêçkirina bi her du bajaran salekê berdewam dike heya ku dikevine destê Selcûqiyan de. Li vê dê bi ketina van her du bajaran em karin bêjin dewleta Merwanî bi dawî dibe û Xelîfeyê yanî em em karin bêjin rêveberê Merwaniyan ên bi navê Mensûr li bakurê Bexdadê li bajarekî bi navê Merapa tê bicihkirin û ev dewlet jî a ku bi sedsalî berdewam kiribû bi vî awayî bi dawî dibe. Niha em werin pirsê nirxandinê. Li vê dê çi bû sedem ku dewleta dewlet û mîrînşînên serbixwe derketin holê? Yanî dibe çi sedem bû ku ev Mirînşîn û dewletên serbixwe derketin di vê demê de, ji xwe wek me gotî ew lawazbûna di wê demê de dema Ebasiyan de hişt ku ev tişt çêbibe. Pirsa dua, Geşbûna Mirînşiya Merwaniya di serdema kîjan mîrî de bû? Dibêje yanî ev ev dewlet di dema kîjan xelîfî de an Mirînşîn de Bi serkeftî bû. Wek ji xwe wek me gotî dema Nasir Dewla de giha asteke pir mezin û gelek pêşketin di avahîsazî û zanist û zanistê de jî çêbû. Pirsa Siya dibêje, Kê mêrênşîna Merwaniyan ji holê re kir? Ji xwe me dît çawa ev mêrênşîn ser distê Selcûqiyan bi dawî dibe. Ji xwe li vê dêwana me bi dawî dibe, ez bi hêvî me we sûdeke baş jê girtibe, hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.